Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê, werin zarok no dîlanê, werin zarok no dîlanê, vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Nêçîra gencîneyê. Hey nexşeya kalê me rast e divê gencîne tam al vir hatibe veşartin. Cihê îşareta X'ê lê ye. Tîm, tem, gencîne? Hûn henekan dikin. Ax! Ax! Ji bo em gencîna bajarê zêr a wendayî bibînin, em diçin nav daristana ku dehl û dêj neketinê. Ez jî bi we re werim. Ji kerema xwe bo Xwedê. Qet heye nabe quço, tu wek zarokekî normal hîn nikarî ji pêlikê jî dakevî. Tem rast dibêje Espkî abî, îzna zarokan tune ye. Ez bêm qey me berê jê re gotibû. Erê erê me jê re gotibû. Ey tîm, tem, ma ev heqê Xwedê ye. Ez jî dixwazim werim li zêran bigerim. Ew, ew ê min e, ê min e. Ev pelerên pir xweşik e, diya min ew da min. Diya min êdî wî li xwe nake. Ez neheyirîm. Bi rastî jî pêdiviya dayî bi perikên nû hene. Lê dîsa jî mirov tiştê xweş li xwe ke xweş e. Tu dixwazî biceribînî? Ez dixwazim herim li daristana dehl û deşneketin de li zêran bigerim. Ax! Haylo çima? Tîm û tem nahêlin ez herim. Ez ê bi tena serê xwe herim li gencînê bigerim. Lê nexşa min tune ye. Tenê pêdiviya te bi vê tenê heye. Nexşa gencînê? Nexşa gencînê. Lê ez dibêm qey ez ê karibim di demek nêz de nexşeyeke gencînê ji te re peyda bikim. Di vê naberê de tu dikarî mesela derî de alî min bikî? Vir ciyê min balona xwe firoke lê daniye. Ciyê tê heriyê vir hespiko. Nexşeyek gencîniya heqîqî. Ciyê X lê ye ciyê gencînê rê dide. Kalo tu baş dizanî ku talîmatên te dane tîm û tem û ev yek in. Erê çawa? Erê ez pir baş zanim. Mala te ava be kalo. Aydê desî em herin berî tîm û tem gencînê bibînin divê em xwe bigihînin gencînê. Deqekê bisekine. Em ê di kîjan aliyê de herin? Ka em li nexşê binêrin. Hey em li nexşê baş binêrin. Bire te dît? Divê ku ev tiştê fetlokî qey çem e. Qey ev jî sûlav e? Li gorî şerata X'ê ku li ser nexşê nîşan dide divê tam li ortê de be. Xwedê, herêma mezin a Abidirîk. Awayê li wir e. Herêma mezin e Abidirîk. Of! Of! Hey deqakê bisekine. Ez bêm qey em gaştin bajarê zêrê wendayî. Min got tî û tiştî herî xweş jî birê me yê pitpitokî û rûxîner ne li vir e. Ez bike avê, avaya li vir e, min tişt nem dîtin. Bi te dibe ku ev tî û tem bin. Belkî, baş e lê heke hinekê din jî li gencînê digerin dê çi bibe? Pirtûka aliyê Robert Louis Qoroqodîl ve hatiye nivîsandin, di nav gencînê de vegevizin. Xwendewanên min wexta yek vê bi deng bixwînin wê baş lê guhdarî bikin. Hey gencîne, erê bi cî wisa ye. Zêrên îspanyolî û dolarên îspanyolî li wir in. Lê kîja kerê dibêje ku gencîne a min e? Bila bersiva pirsa min bide. Ev kî ne? Kî li wir e? Him, tu kes nikare têkeve vir, ji ber ku dawiyê nikare ji vir derkevin. Na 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 na. Ev tê wateya ku neçîrvanê gençîneyên li ser pişta me nin, ne wisa? Na, lê tu dizanî ev çi ye? Ev pir dişibe dengê mamosteyê tîm û tem Profesor Wehşê Kovî. Digotin ku ew yekî pir çikûs e. Kem, gencîna veşartî. Me ew dît. Ah, nabe. Ev tenê kulmek mîxên zingarokî ne. Min her tim dizanibû ku nexşeya kalo sixte ye. Ez birçî me, ka em vegerin. Tesî, êdî ez bi gencînê re eleqedar nabim. Ez hew dixwazim vegerim malê. Mixabin em nikarin vegerin malê wê wan dirîkên helisî dê nehêlin em derbas bibin. Kes têde sandvîçan dixwaze? Erê ji kerema xwe re. Di vê navberê de kesî ji we hespikê avî an jî tesî dîtiye? Na. Na, belkî kalo cihê wan zane. Ev te çi kir? Lê ew tenê nexşeyeke sixte bû. Min eynî nexşe da tîm û tem jî, lê ew neçûn dereke bi talûke. Ne wisa? Na! Bavo, ne ciyekî bi talûkeyê? Wer xuya ye ku hespikê avî û tesî dane du nîşanên nexşeya te daye wan û çûne cihê daristanê ê herî bi talûkê. Min, min bibexşîne qîza min. Hey min zanîbûya min tu carî tiştekî wisa nedida wan. Mesele ne ev e bavo, mesele berî dinya tarî bibe em ê wan çawa bibînine? Bibexşîne hespa avê. Min bihîst ku hûn li hinekan digerin. Te hespê avî û tesî nedîtiyê? Temam, welle min nizanîbû ku ew in. Lê wexta li daristanê min amadekariya dersa xwe dikir. Dev ji wazan berde profesor û hew bide dû min. Nehêle ew diranê bide min tesî ev jî çi ye? Meraq neke hespikê avî. Wê ev tişt zirarê nede te. Wê nede min. Biner tesî ev pir dişibin perikên li ser pelirînê diya min. Û niha em dikarin raêjin gelekan. Hayde ez bike avê, dinya tarî dibe û em hê jî ji vir derneketine. Em ê riyekê bibînin. Tu ê bibînî. Ha, çi? Îca çi bû? Hinekî dakeve ku em di cihê vala de lê binêrin. Ev balona kalo ye. Binêre, ev hespê avê û tesî. Axir hûn bi gaziya me de hatin. We çawa em dîtin? Profesor Weşekovî got ku belkî hûn li wir bin. Ew dengên ecêb. Me got qey ew li dû gencînê ketiye lê. Merheba zarokno. Bibexşînin min hûn tirsandin. Merheba, êdî tu naşibî qorsanekî. Ji xwe jî na qîzika min a xweşê. Min tenê beşek ji pirtûkê dixwend. Lê min digot qey te gencîna veşartî dîtiye û dawî jî çîk bû. Hingê zarokên piçûk di daristana dewl û dêş neketiyê de wenda bûne ne wisa? Ehmeqno, a rast em li pê gencînê bûn. Erê, ez jî dibêm wisa ye. Him, temam. Ey me kulmek mîxên zingarokî dîtibe, bi rastî jî ez pir meraq dikim bê we çi dîtiye. Haydê tesî nîşanî wan de. Wey Xwedê, ev perikên pir xweşik in. Ew pelerînê min ê herî xweşik pir bi hev ketin. Ez spasî her du gencîneyê xwe dikim.